وەکی ئیرۆژە ساڵا 2010 نویسکار هەلبەستوان زمانزان و رەخنەوانێ کورد ڕەزۆی ئۆسێ کۆچا داوی کرد. ڕەزۆ ئەنگۆ عەبدرەزاقی عەلیە عیسای ئۆسێ لە دەهێ مەهادەهاندا ژە ساڵا 1905 لە گوندێ دەکشوریە گوندەواری باژارێ قامشلۆ یە ڕۆژاوایە کوردستانê ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê tenûriyê, xwendina amadayî û navendî li Qamişlo dawî aniye. Aro, Pirs, Stêr, Azad, Abdurezaqê Osê û Rezoyê Osê navnîşanên wî yên torevaniyê bûn ku ji sala 1907 ve li xwe kirbûn. Bi wan navnîşanan di gelek rojname û kovarên Kurdî de wekû Stêr, Armanc, Dûgir, Pirs, Metîn dengê azadî û zanîn de dinivîsand. Di sala 1971 de bi mebesta berdewamkirina xwendina xwe Rezo berê xwe da Berlîna paytexta Almanyayê. Piştî 2 salan berê xwe dayekî tiya Sovyetê û her 2 salên pêşin xwendina xwe li bajarên Baku û Krîvork kir. Piştre li Moskowê endizyariya petrolê li Enstîtûya Gopkîna berdewam kir. Piştî wergirtina masterê Rezo sala 1908 vegeriya Rojavayê Kurdistanê 10 salan li bajarê Rêmelanê û 13 salan wekû endizyarekî pisporê serbixwe li bajarê Qamişlo kar kir. Gelek gotar û lêkolîn belav dikirin. Her wiha helbest, kevneşop, nûjên jî dinivîsand. Şano di kovaran de belav dikirin. Folklorê Kurdî daye hev û belav kiriye. Kurd te çîrok dinivîsandin. Çîrokên zarokan dane hev û 5 pirtûk bi navên dîk dîko, libhinarê, bavê hebûn, şengê û pengê, finda şemal çap kirine. Rezo bi Kurdî dinivîsand û Doktor Mihemed Nejarî ew werdigirandine zimanê erebî. Di sala 1977 de korsên zimanê Kurdî ji grûpek xwendekarên Kurd yên zanîngehê re li Moskowê vekirbû. Di heman salê de bû endamê Komîta Damezrandina Hevbenda Kawa bû wêjeya Kurdî. Ji sala 1978 ta 1980 bû endamê Komîteya Amadekar بۆ پێکانîنا یەکبوونا کۆمەلەیەن خوێندەکارên Kurd li Ewropayê. Ji sala 1980 ta sala 1981 berpirsyaretiya Belavoka Ronakbîr li Sûriyê dikir. Ji sala 1982 ta sala 1984 bi Zagrosê Hacore serkêşiya korsên fêrbûna zimanê Kurdî li navçeyên parêzgeha Hesekê dikir. Ji sala 1983 ta sala 1993 berpisyaretiya kovara Stêr dikir. Di sala 1993 de endamê Komîteya Berpisyar ya Kovara Pirs bû. Di sala 2002 de endam û yek jê damezrênerê Komîta Xelata Cegerxwîn bû. Di sala 2030 de bû endamê Komîteya Şêwerdarên Kovara Pêl ku li Almanyayê derdiket. Her wiha di heman salê de bû endamê Pena Kurd. Di heman salê de vexwendî sedsaliya calakiyên Cegerxwîn li Amedê û İzmîrê li Bakurî Kurdistanê bû û li wir xwendinek di berhemên Cegerxwîn de pêşkêş kir. Di sala 2004 de endam û çalakderê komcivîna duwemîn ya wêjeyê li Amedê bû. Di sala 2005 de endamê konferansa Pena Kurd û Pena Türk bû. Di sala 2006 de jî endam û çalakderê Festîvala Rewşenbîrî ya duwemîn li Duhoka Herêma Kurdistanê bû. Di sala 2008 de endam û çalakderê Festîvala Cegerxwîn li Hewlêrê bû. Di heman salê de wergêrê xelata yekemîn a Fablê li Wanê bû. Xebatkar û ronekbîrê Kurd Rezoyê Osê di çarê adara sala 2010 de li gundê xwe dekşûrî rastî nexweşiyeke giran hat. Di encamê de koça xwe ya dawî kir bi xek hate spartin. Bi barkirina wî Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî ziman nasekî bihêz ji dest da. Alî Umar